Dem baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM win bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Win aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zîndî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Lê dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin. Ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hirmetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rakandin dikişîne. Ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afrêneriyê de. Mêvanê me yê îro zanyarê Kurd Doktor Rîfaî Hemo ye. Doktor Rîfaî yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê yê ku li Amerîka ji aliyê serokê wî welatî ve hat vexwendin. Dema te xweş be Doktor Rîfaî tu bi xêr hatiye bernameya me. Demê we jî xweş be, hûn jî bi xêr min liqayê we beşer çêdibe lê û. Spas. Derfet hebe ku em zanyarê Kurd ji nêz ve nas bikin, tu xwe bide ji me re naskirin. Doktor Rîfaî Hemo ji mintîqa Efrînê, Kurdistana Sûriyê. Min. Belê. Belê xwendinê re min kar dikir, îş dikir li kêlekê xwendinê ji merhelê senewî de hetanî camî û xwendina xwe giştek min mekteba û camiatê Sûriyê xelas kir. Belê. Navê navê gundê me vê re dibên gundê Omo Kokanê Efrîn e. Belê doktor. Tu te çi xwendin kiriye û li kîjan zanîngeha Sûrî? Min hendesê min xelas kir, doktora jî pê re kir xîlalê cem karê xwe de û di wê karî şûn de de jî min mekteba hendesî jî vekir. Cê şûn de berî wê jî min dikir karekî mecalê muqawele teahudat meşerî min dibirin li muhafazatê Qutur muazam û min bir, li piyê Idlibê jî bir, li Efrînê jî bir. Yek jê sedê Efrînê me tenfîz dikir, munaqasan biribê, yek minantiqê sînaîyê jê hemû meşarî pir me birin. Ev kara dikir canibê xwendinên din jî dikir. Belê gelekî baş doktor, gelek projeyê te li Sûrî hebûn. Tu dibêjî li Idlibê hebû, li Efrînê, li gelek bajarê Sûrî hebûn. Li Efrînê, li Şamê jî hebû, li minantiqa wîlayeta pir muhafazata pir hebû. Belê gelekî baş. Bil îdafê karek din me dikir di mecalê sînaa de şirket min vekir navê xwe Şirket Rîfaîl Hendesiyê bû. Min tê de mecalê wî de mecalên sînaî bîn jî min dikirin. Yek jî efranid alî min çêdikirin, yek qitaet metahin me metahin vana de tê qitaet ginde me tenfîz dikirin, jê munaqasat me tenfîz kirin. Di xîla Lê wana de karin din min dixwastin îbdaa kim tê de hevkarnê jî min dikirin jî ji îbdaê min bîn yanî ne ji muxetatê di berê cahiz bîn înema ji karê min ji îbdaa dikir û tetwîr dikir. Belê gelekî baş doktor. Ji ber sedemên qeyrana Sûrî te ji welat koçber bûye û te berê xwe daye Tirkiyê. Em li ser vê qonaxê biaxivin. Ez berî qonaxê ax min çîm bê em ji welatê xwe bar nedida. Ez pir welatê xwe hez dikim. Min dixwest ez tim bimînim, kar bikim di welatê xwe de. Xastan ba'dî îşekîk li serê me bî, malê me xerab bî, qesif bî, kulfetê me rehmetî bî. Hatim Efrînê. Dê çi Efrînê de min xwest ez karnî bikim di mecalê taqa de. Kewn ino miletî me bî hacî kehrebe tune bî, me dixwest tiştekî îbdaa bikin, kehrebe biwelidînin li ser îmkaniyetên me zatî. Li wê derê îmkaniyetên me ne mutewefir bîn, fitrakê rin lê mam, îmkaniyetên me madî jî tune bîn, musaedet me nik hev re bikira û ez derketim Tirkiyê. Ez wextê ez derketim Tirkiyê salekî tengê li Tirkiyê mam. Li mecalê Tirkiyê de min xwest Ez bidim bisînim, mektebek xwe hendesî vekir, mecalet dîrasatin muqawelat çêdikirin, meşerên vekir çêkirin. Bi îdafê min tê hat karekî min xwest mewcûd karê xwe temam bikim mewduê taqel bedîlê şînê kehrebe. Belê. Li wê derê de min kar dixwe dikir, min çû îçî cameyê Stenbolê de. Belê, tu li zanîngehê Stenbolê tu tu bû semîner. Me kurmanc min li îçî Stenbolê de mexbar, mixtebar ê cama Stenbol min tê de qismek jê stîcar kir. Di xort me kurmanc Efrînê mecalê xwe Hîdadê bû yek, yek jî mecalê xwe Xirata bû. Taban nexwende ne bes kar yanî kar dikin yanî zanîn kirin. Qetayê min jê dixwastin karê jê dixwastin me re dikirin. Di wir de me kar xwe kir em gihîştin merhelekê me kanibî اختراعك çêkir اعتماد kin kehreba bi xwe tewlîd kê ey aliyê ey cihaz bi xwe tewlîd kê û bi xwe bimeşê bidûnî اعتماد ser taqetê. Belê. Yani bidûnî bidûnî mewad petroliyê ew xêro. Belê te ev li Tirkiyê te afirand. Te ev tişt çêkir. Li Erê min çêkir û di wextê me kar kir min derxist tenfîz jî me kir. Lê çî Tirkiyê de hazir bî hezir bî reîs wizerayê Tirkiyê hazir. Belê. Qitaat. Belê doktor. Dibîsê min belki min xwe dibê. Muhim mesuliyetê de Tirkiya pir hazir bûn û sehaf û televîzyon jî qismek hebîn ê gindiya bîn hazir bûn. Rabî me meşand tabiqan li ser metro, xetê metro li matar hetanî hetanî Aksaray. Belê. Tewlî taqa TV, tewlî taqa ze TV metro ser şixulî teqrîben 36 saet şixulî û vê karî de me xwest em dê re bitewirînin. Edî em kê bitewirînin Tirk dê çî Tirkiyê de kar ji min hat xwestin ez ji gêndiya re bikim yanî vê karî bi gêndiya re bikim. Sehafê wana jî derket bi jê gêndiya ino tilab etrak vê kara kirine. Rabî me li gêndiya çûn gêndiya xêr ve vê kara kiriye em kes etrak tune ne em Sûrî ne em Kurdê Sûrî ne xêr wek wî kirî wanakî kiriye kişandin tavilê ew ê diqayê xwe kişandin û gotina xwe şîn de vegerandin. Belê. Dîra li min hat xwestin Belê doktor ez dixwazim berî ku tu bêjî ez li ser vê ev tiştê ku te afirand kesî alîkariya te kir ya tu bi tena xwe bû? Wek em bêjin kesî deem da te li Stenbolê? Na. Ne li Stenbolê firan li Sûriyê bîn. Firan li Sûriyê bî û methenî li Sûriyê li Efrînê me tenfîz kir. Belê ev projaya ku tu dibê taqa tu li Tirkiyê çêkir. Taqa li Tirkiyê bî bes li Sûriyê min tehdîratên çêdikirin îmkaniyeta me nebî. Me nikanî zerfê me çetin bî em derketin Tirkiyê. Min li wir temam kir. Belê. Min li wira me temam kir. Û Tirka jî çîçek êşekin ser min zêde kirin. Eno ya tikê ji me re bike û him gotinên din jî hebîn deranekî. Min got ez ke kurdekî Sûrî me ez dixwazim ê xwe bi navê xwe Sûrî bikim. Zanî navê xwe bi navê me bê ne bi navê Tirkiyê bê. Heta nî got em ê wetandaş te din hona bikin der bikin lîqayê me çêbî bi wezarayet gindiya re. û mistewa mesulîn pirek jê çêbûn. Min got ez nakim. Dîra jî ez erdî mewqifekî min re fecirandin. Yanî xera kirin, arvê ket, bi canê min ket, ez tev de şewitîm. Yanî nîvê min tev de şewitîm. Navê min jor de hetanî nav çavê min ez gî şewitîm. Belê. Wextê wî tanî bî heval min hebîn, dostên min ji derve hebîn. Hatin ez kanî bi mualece kirama, taban li Tirkiyê ez nikarim mualece bi şeklekî rastî. Ez derketim misteşfakî li Edirne, ê misteşfak cihakî xêrî Tirkî bî. Min elhamdulillah hindek hindek ez fitilîm vegerî min karê xwe temam kir. Êdî ra dengê me bîstin Amerîka telefona me kirin. Xîlalê sefaretî gîndiye do televîzyonê gîndiye hazir bî, sehafê gîndiye hazir bî berî wê. Wextê zanîn dawet me re çêkirin. Bi rabî dawa ci me re hat bi navê reîsê Emrîka bizzat şexsen. Belê doktor, ez dixwazim bizanibim sedemê ku te berê xwe da Emêrkiya. Te vexwendin û ji te re hat yan daxwaza te bû? Min nas nekir. Sedemê ku te berê xwe da Emêrkiyayê. Ji ber çi? Ji bo rewşa te a tenduristiyê yan yan vexwendin ji te re hat, dawa ji te re hat? Dawet min re hat ji reîsê Amerîka de tikê heba netîceyê lîqayê televîzyonî me re daxê kê bîne ji min xwestin eno tu dixwazî tu herî Amerîka min got ez naxwazim. Belê. Dixwazim wê danî lîqayek me Nîcirvan re çêbî. Danî Nîcirvan li Tirkiyê çêbî esas ez biftilim welatê Kurdistanê. Belê. Elwer birayê me Nîcirvan jî îhmal kir du sed du meha du sê meha du tenî ma ez ew nekirim. Wextê wê danî wê jî halê min Tirkiyê da kep diftilî û dawetin din jî hebîn ev çîma yanî ji Brîtanya de hebî ji Melîzî de hebî cihet din de hebî ez herim wira. Tim ez sekinîm bad Nîcirvan ez biftilim welatê xwe bikim karekî. Îra nebî heval me li wê derê dostê me hinekî jî hebîn xeber tişt min re nehat îra. Wextê dawet ji min re ji Amerîka de hat û telefon hat û ji sefaretê Amerîka jî hatin ba min mal û derkirin û tekê herê û telefona Obama jî bû ê min got zemanê xatirê vê karê xwe ez ê herim. Heta zarokê min nerazî bîn herin. Sekirin îşekê min heye, wedayê min heye ez herim em derkevim ez derketim. Ez derketim hatim Amerîka. Ne no wellahî min dixwest ez werim Amerîka karî ji gundiya re bikim ew xêrî gundi bikim. Bes ez hatim çêtir bî ji heyfê me re ji pir tiştna re û halekî min sehî jî çêbî wê wextê de. Belê. Wek kurdekî hestê we çi bûn ku serokê Amerîka ku we vexwendin dîdarekî kir? Bo liqaekê. Hestê te çi bûn doktor? Ez doxê negihîştim Amerîka liqaete min ser bîmista wîlayete de çêwî. Berdî dew sê ro da, dew çar ro da ez dawet kirim bêtlaga dîsa gîndiya liqaê me mubaşer bi reîsê Amerîka re çêbî. Ez karê me kirî berî giya berî giya ez daxê ketim Îçî bê tebîet, mal îçî bê tebîet, keçikê kaneke însane ku tu kurdî der hinekî mirabî bi elemê Kurdistanê bi sîngê gîndiya xist hew keçika heta naka elemê Kurdistanî di îçî bê tebîet da bi sîngê gîndiya ava ye. Ev yek jê ê din xwestekê me li gîndiya re kirî ke kurd û ke sûrî. Xwesteka me me dixwest ino berî giya arî Li Sûriyê tê barandin voya hetanî îmkaniyet hebê ricayê me ji Amerîka heye û ji di alemê gî heye vê ara biskin ev yek û çareserî werê kirin ji Sûriyê re halê Sûriyê tev da re yek esasî ji Kurdê me bi şekil am û Kurdê Sûriyê bi teekîd yanî ev xwesteka me heta niha yanî. Belê. Ji bo gelê Sûrî û gelê Kurd û ji bajarê xwe Efrînê re we çi xwest? Te xwest ji hemû hemû Kurda re. Ji bajarê xwe Efrînê re te çi xwest? Belê. Ji bazarê me Efrînê re me xwest ino halê Efrînê miletê me yê Efrînê taban tu wayê tu dibê Efrînê ji berî karê werê serî werê barê werê ser Efrîn. Belê. Ji berî wê me dixwest halekî ke Kurdê Sûrî tetev da. Çareserîk werê serkirin, îtîrafekî duwelî werê pêkirin û vê mileta bi ci bibe wek xêr milet. Ev yek. Û me got me xwe pê xinaskirin dida em ke Kurd bi şekil am em dostê Emrîkayê silef in e. Belê. Pêşiya alemê giya dane. Em dixwazin ino Emrîka bi çavekî rastî wa bi gotina min bi hemî serekdarê di vira de re têkar kir pir cara ji Obama re xêr Obama re jî. Ino em Kurd dostê esasî ne. Em sax in, em dixwazin Amerîka jî li me binirê bi şekilekî rastî, bi şekilekî çavekî mekin û me bikê ino em kes in ji van gindine em ê xizmetê xwe û gindiya xwe bikin. Belê. Zanê. Belê doktor ev te ev tişt xwest ji bo gelê Sûrî û gelê Kurd. Lê serokê Amerîka çi ji we re got û çi ji we xwest? Obama çi ji we re got? Serekê Amerîka gotinî gîndiya tevî silav yekbîna Kurd dinirî. Belê. Obama, Obama giştek dinarî gotinek kir ino miletek pêş da narê seyekbîna xwe pêş da nebê. Ev giyê û xêrî wê bi me re gotinek jî ew ê jî kir kesit din bi mistewa kongres û xêrî gêndiya gerek miletê Kurd heta hîn kanin nêzîkî hevdi bibin. Nêzîkî hevdi bibin wê danî destî xwe rind dirêj kin ke Amerîka jî û xêrî Amerîka jî em ê li kêlekî we bin. Û gotina Obama got em ê heqen li kêlekî Kurda biskinin û Kurda em bernadin. Belê. Ev gotina bû. Belê doktor. Doktor tu ji bo koçberan re we çi pêşkeşî Serok Obama kir? Koçberên Sûrî te çi jê re got? Ser Sûriye halê Sûrî me tev de dîna pêşî. Belê ser halê Sûrî te jê re got lê ser koçberan ê ku berê xwe dan xerîbiyê te çi te çi jê re got Serok Obama re? Ser ê Obama got Kurdid bi şekil am hindayî ne û vê kes ne vê xwe ne. Yanî ê Sûriyê tehdîden û Kurdid me bi şekil am her çar parçeyê Kurdistanê bindest ne. Gerek hîn bi çavekî zêde û qîmetekî pê dingêndiya hev miletê me ke Kurd ewelen berî giya xwendevan in, ji ilim hez dikin. Ji rastiyê hez dikin, ji însanetiyê hez dikin, terbiya bîne di terbiyakî însanî de û di heyetê xwe de jî qebîl nakin kêmasiyê, naxwazin ino mutetefil bin li ser hikûmeta, li ser dewleta, li ser şe'ba, dixwazin li ku derê bîn bi xwe întac kin, bi xwe bişixulin û biqedimînin ke ey muwatên ji wî welatî re bin. Û şaşbînê gêndiya pir kêm in, teqsîrê Nakin bi welatî tê de da îhtîram dikin qanûnî ginde, îhtîram dikin miletî ginde û bi telî ino miletkî paqiş in, miletkî sax in, miletkî dostliqiyê û biraliqiyê hez dikin. Lîzalik em dixwazin ino ji bi şekilkî her çar perçeyê Kurdistanê çavekî zêde hîn lê binirin yek û pêgînin helekî esasî ji Kurdistanê re îtîfaqî seyîkisbî ku biqulbînin cak din neftilê ê Berê Kurdistan çitunî bî biftilê Kurdistanek yek hev yek. Ê di dî ê di dî ji şe'bê me re bi şekil am vanê derdikefin derva û li Ewropa û li dera û retbîn hinde dibin hinek kêm in e. Ê pir ê pir meselen em ser ereba min got ereb haqas miletê xwe heye haqas dewletê xwe hene. Xwedane dixwe hene ku min pir bir jî bikin nawan me. Dê me Kurda kesî me tune em li Amerîka dixwazin me bi ci bikê. Sehinkê lacê wînin heqê me ye berî giya. Sehikê xandevan berî giya me got min dixwazin ino kesit museqef, kesit xande, kesit der bikin tim vana yanî ew şebabit wîn werin bi ci bikin misteqbel jê re bînin vana şînda serekit welatê xwe bin herin şînda welatê xwe biqewirînin pêşxînin yanî îhtîmamê min dîdina zêde zêde li ser kesit xande. Bikin. Yanî xwendin temam bikin. Ilim pêşxînin. Belê. Yani îhtîmam zêde zêde xwe nadin û diya jî tê de hîn kanin heta kanin miletê me yî li wê derê vê xwe danin. Misteşfeyatê di me vê derman in, vê cîhaz in, vê vê kêmasî hemî heye hetanî munezemat duwelî vê re har nake em dixwazin vê re har bikin. Hetanî Ê di miletê din ereb dûrê hene, xelkê din dûrê hene, dostê xwe vê re hene. Ê me kesî me tune em dinirin yê Amerîka hîn pêşengiyê hîn giştêkin heta hîn kanin bi me re har bikin. Belê. Û destê xwe pêşê Kurda din kes din destê xwe dirêj neke ser gîngiya. Belê doktor gelekî baş. Em ê navberekî kurt bistînin mêvegirin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me zanyarê Kurd Doktor Rifaî Hemo ji Amerîka me re ye. Careke din tu bi xêr hatiyê Doktor Rifaî. Sax bê hûn jî bi xêr hatin. Ez pir pir min bîra welatê xwe kiriye. Ez dengê we dibîsim bîna welatê me tê me. Ez pir yanî dil xweş kêf dibim û rixmî ino dilî me şewitiye êşiyê li ser miletê me dengê sê miletê me. Spas Doktor tu her hebi. Bi hebîna we înşallah ê serkeftin be. Spas. Doktor wek Kurdekî gelo ragihandinên Kurdî mafê te da te û rewşa te şopand dema ku te Serokê Obama te dît? Min nas nekir. Wek Kurdekî gelo ragihandinên Kurdî îlama Kurdî mafê te dan te û rewşa te şopandin? Belê. Rewşa min şopandin bi şeklekî Amerîka da rind hat ew kirin. Nav Ereba da xweş bî. Bes îlamê me Kurdî heta niha pir zeîf e. Em dixwazin îlamê me Kurdî xasen li welatê Amerîka zêde quwetli bikin, zêde zêde îhtîmam kin û çi îmkaniyet musaedat jî hebin em ê vê re horikin. Bes gerek e xwe zêde bi cih bikin li vê derê. Belê. Îlam pir zeîf e vira Kurd. Belê. Dema Yani kêmatiya miletî me heta niha îlamê xwe pir zeîf e. Ragihandinên Kurdî nêzîkî te nebûn? Tu dibêje? Qenalê Kurdî hat hatin zeîf bînin, hatin ba mal jî qena çêkirin tiştên me dixwastin dernexistin. Sewt Amerîka hat zanî ê din nehatin. Zanî ê me Kurdî nehatin. Bes ê Ereb pir hatin, ê din pir hatin, pirek me re fot kirin ev vê re bidin Emrî, ê Ewropî pir hatin, ê Tirkiyê pir hatin, lîqat me jî vê re hebîn hinek jî me re fot kirin. Yanî xêr e her tişt yek cihetik me di dît e êkê ne ew ê miletî me bêse ne gerek e. Ez yanî elam pir ew nakim bî qederî me ino yê têkefî xizmetî miletî min ez caiz min nakefî xizmetî me ne gerekî me ye. Belê, dema ew ragihandinên erebî, emerîkî, ewropî dihatin niştere, hûn çawan xwe didan nasîn wek kurdekî yan hemwelatiyekî sûrî? Na, ke kurdî sûrî. Ke kurdî Kurdistanê sûrî. Pir cara bi navê Kurdistanê. Belê. Hetanî ê Emerî, ê Tirkiyê jî hat. Wextê ji min pirs kirin, min got ez kurd im ji Kurdistanê Sûriyê me. Ji qeza Efrînê me. Belê. Anî hev û heta nî daxê li Tirkiyê min got tesekarek me heye kê bi ci bikin hûn dixwazin se hûn ê bi navê min ke Kurdê Sûriyê bikin. Xêr nav ez qebîl nakim. Û hewa jî vî êşekîk li ser min çêkirin. Belê. Di ragihandinê de çi bêtir ji te dihat pirsîn? Xwend ser xwendinê min bê li me gî hewl dabê hendesê jî xelas kiribî medenî hendesê medeniyê bî karê xwe da û me doktora ber gîndiya re kir kilekê gîndiya min kar îşê xwe dikir mecalê şirketê dewletê da vê gotina min dikirin lê îşekê min din de dewletê de jî hebî wek îşekiya min ez hatim îtîqal kirin min di ehdatiyê Qamûşlî de fitrê ehdasê Qamûşlî de Bi nav no ez têvedanekî milet radikim ke muzaharat dudî hikûmetê û deranekî û êşeke me dî ne nedî ji hikûmetê Sûriyê hew tişta bûye. Belê doktor. Eynema ji Ez dipirsim dema ragihandin dihatin cem te bêtir ji te çi dipirsîn? Pirsê yekem çi bûn ji te dipirsîn? Bêtir dipirsîn ser heyatê Sûriyê dipirsîn jî helay me wedayê me Sûriyê çiturî bî ke Kurdê me Sûriyê îşekî xwe hebîn tune bîn heva pir hebîn ê siyasî bî tunî dikirin. Hinek ê yabanî hatin ê yabanî jî mecalê tev de ilmî bîn yanî. Belê. Û wan jî hêştin ez derkevim hetanî ba gêndiya jî û gêndiya re jî heta niha derin tên yanî kesî diyabanî. Belê. Piştî we Serok Obama we dît destpêka we çawa bû li Amerîka? We çi kir? We çi kar kir? Destpêka me daxê me Belê. Li vira da ez hatim wê fitrakî ez min kar nekir. Yani fitrakî wextî teqrîben 6 meha 7 meha min karek nekir. Karê min çiçek îşekên min hebîn. Yani ne min kar nekir. Tehdîratên xwe dikirin. Dîra jî dîra jî taban daxê hîn li malê bi malê spî. Liqaat çêbûn li mistewa camiatê di Amerîka bi mistewa mesûliyet wîzaratê di Amerîka eno di ilmî derhanekî wek camia Harford û xêrî wan û xêrî wan wana çêbûn. Wana jî ebhasên me hebîn me qedimandin manê em biseclînin û manê pê hîmayekê kin. Kar nihanekî me kirin. Na dîra jî merkezê xwe me vekir wek wê re dibên Merkez Dîraset Ebhas Ilmî yanî. Hevo û tê de heya hîrik hîrik karê xwe dikin bes îmkaniyetên me zeîf in ke madî in nezanî yanî me nikarin em nikarin bi wê siretê karê xwe bicih bikin na ku îxtîbaratên xwe qismek heye teqrîben em gihîştin merhelê me qebla nîhaî lê em nikarin ser bikin îmkaniyet iqtisadî madî dixwazin cîhaz hene gerek ne em karê xwe dikin hîrik hîrik. Belê. Lê me îxtîbar dixwe, me secilandine hinek, hinek jî hene muşterek hene em dîrasê pê dikin. Belê doktor, zehmetiyên ku li hember we derketin çi bûn? Û gelo kesî alîkariya we kir? Alîkariyê me tibî kesî kir nekir û kesî pêşiyê me eqabê jî tune bî yanî. Niha li Sûriyê eqabê hebî. Belê. Alîkarî tune bî. Û fi en wahid nedîş tu kar jî bikî. Na li vira li pêşê me rêk vekiriye lê îmkaniyetên me zeîf in he ke me diyen vira kî tu dixwazî tu vê re karek bikê dixwazî tu milkê gindiya bê. Yanî şerîkatên me re hatin pir urûdin hatin lîqatin çêbûn em bi te din demî madî tu çiqasî dixwazî meftûh e ji te re şîkat meftûh e karê te meftûh e lê tu kî kar bikê bi navî me û ser me ji me re. Zanî. Heva jî vê erdna min gî qebîl nekirin, were nekirin. Karin din hebî min ji xwe re kirin. Min şirket Ford re karek çêkir. Yanî qismek besît me ji xwe re pê kanî bê îdare kira xwe. Êdin jî li vê derê me karek din kir. Tewlîd taqa ji erdê de bin erdê de me derxist. Kehrebe tewlîd kir. Zanî Ji mesfekê ji çavê çava re wan jî çend yanî me hûn pê xwe îdare dikin kar hene ji we re dikin xwe pê diêşînin xwe pê karê xwe din temam dikin. Belê gelekî baş doktor. Di vê demê. Me netîne xwe nefirotiye. Hûn di vê demê de li ser çi dixebitin di vê demê de? Vê demê de niha di min îxtîbar me gihîştine merhelê me qebla nîhayî teqrîben yek ê behs zilzalî mubekir hes Di pê bihesî eno meselen berî hedes bibe bi fitrekî zemenî mueyen heva yanî merhelek pir xweş min qut kiriye hetanî xibaran yaban jî dîn êvra jî dîn fîdyo hatin me çêkirin derkirin hinekî lê me kirî bî hefiz cidden nabê derkeve yanî. Belê gelekî baş. Êdin jî êdin jî ê taqil bedîlê hew jî wî tûnî lê hewa gîşt berê me berê me tetbîq kiriye hewa gereke karek din tê werê kirin perenî xweş gerekine hetanî tê pê wê cihazê hazir bike hew jî tê tetbîq kirin li ser ey ehliyê dikanê bitabxînê haliyen haliyen em dihesibînin ino têkefê taqekî nefer jî wekî mesela mumkin îstixdam bike. Anda bi axir do dera danekî. Ama tebeqa di makîna re xêrî ehliyetê din re meamê re mumkîn tu tewlîd kê bî kil besat. Belê gelek. Wê danî jî wext kefê tatbîq kefê tatbîq ê yanî qîmetê heta neft zeîf bibe. Belê. Bîa sedîq el bîaye jî pir tişta re yanî fêdeyek mekin qefzekî new'iyê û tetwîrin de. Belê civaka Amerîkî çawa dinere li van karê te? Civaka Amerîka Amerîka vira karê xwe ve girêdayî ne her kesik vira kes te xil kesî nemîne kes li te napirsî. Zanî kesid hene îhtîmam dikin Yek jî wekalatin mueyyenin, cihetin mueyyenin xwestin ino têkefin hastî mueyyen bi hev re. Em derketin cok didiya yanî tîcehê teyeran do der. Muhim haliyen em nikarin têkef wê behesna bi îtîbar kar hîn ew ê gîndiya dane. Belê doktor. Lê dixwazim bizanibim ev îxtîraê ku tu çêdikî li Amerîka tu ji Amerîka re çêdikî yan ji bo xelkê Sûrî tu çêdikî? Yan welatên din. Pero ez li Amerîka me. Ez li Amerîka me. Tiştek li Amerîka çê nabe illa ê Amerîka be. Belê. Lê vira li vira li Amerîka te çi çêkir ê te ye ke şexs navê te ye, milkê te ye, derê te ye, talime temwîl ê te ye. Û bi destê te ye û fikrê te ye ez demokratiyek te hem heye, hurriyekî kamil heye, heqî te qanûnî yen mehfûz giştî kes nikarin tiştek te bibe û heyetî te, sihhê te tiştê te gî muemmen e vê nahî de. Ev tiştek pir baş e ke qanûn Emrîkî me hîmayê dike ji gî re û heqî me re jiyanê. Û wê daxnî gî jî ew dikin ino em kesê Sûrî ne, em kesê Kurdê Kurdistanî ne, Dengkirin me hene lîqat me teberî wê jî gilînise em muweceh ne bi xetekî inu ke Kurd ehemî giye hir û çi qîmetê min heye û ilmê min heye ez û xêrî min û miletê me giştik wextê miletê me bindest e û dêk bavkê me di bindesta de ne pêşekiyê me ye û welatê me muhtel e ma ez çira dibim. Belê. Çi dilê me kê bixwe. Em dixwazin berî giya ser avabînik ji miletê me re çêbê Çareserîk ji welatî me re çêbê, ji miletî me re çêbê. Ev çê nebî, alem tev de ji me bena hesîb. Em kî çi qîmetê me heye yanî. Belê doktor. Ev yanî esasî gî, esasî gî hir û em pir xweş kêf in. Wextî hir û tu li Qamislî min re dendekê, dilê min yanî hindek ma bipexî kêfa re. Xêr e ez kêf dikim, ez dibîsim bînê welatê min, bînê miletê min ji te û ji xîlalê di hedîsê me re tê. Belê doktor. Xwîn nê min de şixle. Spas. Bawername û xelatên Doktor Rîfaî wergirtine çi ne? Nas nekir. Bawername çi şehadet û çi cewaz te wergirtine? Li vir. Li vir, li Sûrî, li Tirkî, li hemû dera. Min te re got şehadetê min çi ne? Me tîkrar kir dîsa. Şehadet, Sebebê min te çi cewaiz, cewaiz te çi wergirtine? Cewaiz, ti cewaz min bi kesî nedan me heta niha. Lê Obama ji me re şehadekî teqdîr şand, jinê gîndiya şand. Yani cihatin din hene wekî wîlayet biradar bes tiştekî yanekî pê ew bikim derkevim vê meydanê wena tune ye. Belê. Yani dawet hene heye mesela ji me re ew heflat çêkirin tekrîm heye vê tiştna pir hene. Bes ce min qîmetê wê tiştekî tune ye. Wextê Îşekî dilî me heye û miletê me hena ye. Belê. Her û Efrînî me bît û nîye dinya tev dik ceme ne şehadet û ne teqdîr û ne cewaiz û ne dergî ne tişteke bî qan derî ino wextê şîşak derman pêgînê Efrîn nexweşekî me serî ginde dê îşê pê çê bibe. Belê doktor. Ez dixwazim di yek gotinê de hûn bersiva min bidin, ev dever û tişt çi wateyê didin bîra te? Efrîn. Efrîn carekê ji bîra min neçûye û ne ji pêş çavê me çûye û carekê ez xew nakim illa exbarê Kurdistanê ameten pê bifikirim pê gul yanî pê bizekirînim û tehdîden Efrîn yanî kenî me çênabe. Em nizanin hetanî nanekî bixwin, xwarinekî me ne qîmetê xwe tune ye, tamê xwe tune ye. Eno miletê me, dêk bavên me, birayên me, erdên me, namîsê me, erdê me rû bi rû întîhak dibe û dêşê. Eva jî yanî pir îşekîk mezin e û dê lê em pir birîn bin. Belê doktor, ez dixwazim tu bersiva min gotinekî bide her her bajarekî û her gotinekî bes bersivekî tenê bide min. Min got Efrîn, tu gelek tê bîra te Efrîn. Heleb çi weteyê dide te? Heleb û Efrîn bîye gundê min bîye hevna giştek terîx kidin min ino ez daxê gundê min û ehlê min ne bîm tufûlekî didê min çîçekek ne derkevê ne nûr dibînî hew me didiyê. Hela me tê de xwendina xwe dikir, terîxek me hebî, nîdalek me hebî, karek me hebî. Yanî her tiştek tê de dibê, malin me lê bîn, zikriyetên me tê de bîn, îşekiyê ji me jî tê de bîn. Belê. Ev ne giştek rojek netî bîr kirin, li eno heta niha birayên me, xwişka me, hevalên me, miletê me rû bi rû hîn tê de ne. Hem wê zîkretê tê de ne û hem jî êşekê gîndiya zêde dibin. Bi talî tîbîrkirin û rû bi rû em dizekirînin, rû bi rû em pê kêf dibin jî û em dêşin jî. Belê, koçberî çi wateyê dide te? Kê? Koçberî. Belê. Xurb. Ji berî bi xwe êşekî mezin e. Lê ê min îradekî me heye elhamdulillah. Îradê min daîmen cem min heye ji çiqas tengî şikê xwe da me tengî dîne tim rûkî pêşê xwe min nedî ino ez kê biskinim heddekî mueyen. Tim me digot em pêşketinê dinirin û em dinirin ino li vê xurbê gotinê me heye ji miletê me re û ji birayê me re xwişkê me re ê di welatê xurbê tev de re ino hinkê çi bikin zarokê di we qiçkê di we heytî we biftilin tîcahê ilim berî giya heva û li ku derê bîyin miletê me kurd li ku derê bê bi ilim em ê pêşkevin serkeftin kevin. Îro wextî tu dibê A'tînî medreseten a'tîkî wetanen a'tîkî tetewuren îzdîharen. Îro mektebik digîne wê tiştî me belek ino em her yek li derekî ne em mektebik ne em her yek seqafekî ji alemekî tev didiribin gerek em kanibin em jê re noek Em bibên em sefîrî miletî xwe bin li vê welat nabin jê re em çi kanin ji Kurdistanê xwe re bikin. Belê, qeyrana Sûrî çi wateyê dide te? Tînî bîra te çi wateyê tînî bîra te? Sûriyê gî tînê bîrê min, îşekî ji tînê bin tê bîrê min eno tê de heye îşekî min pir tê de dî pir. Yani ji sefê dihê de ez nizamê hikmetê wira Ez dixwastim ez ji mekteba dûr xînim û di camia de jî êşekê me didî. Kilekê gîndiya me karê xwe dikir hîrik hîrik bi aqilê xwe û bi karê xwe me xwe dihişt em bihişin. Belê. Hev yek. Hîro hem dinirin ji Sûriyê re çareserî ku werê kirin berî giya nû miletê Kurd bi ci bibe ne tê tehmîşkirin. Wê tê bêlekirin dîsa tê tehmîşkirin. Naka tiştê çêdibin vê naka de Dûrçêrmeyê Kurda dijminê alemê gî her yek yek xwe heye ê me eqelê jî çar dijmin me hene. Çar dijminê miletê Kurd hene û îla axirê hîn miletê din jî dorê gindiyan e. Berî giya dinirim yek vînek me Kurd çêbibe. Yek. Evo hem jî em çiqasa bibin Ereb 300 milyone 400 milyone giştek dodî hevdiye lê wextê tê li ser ewê Kurda gî dibin yek. Hiro, Tirk, Îran, Ereb giştik dijminê hev in dikê bihesibî pir ciyê de lê wextê tê ser bîderê kurmanca gî kom dibin ser hev de. Ma em kurd xêr em kom nabin ser hev de. Belê. Heta niha yanî li Sûriyê bîm em sê çar konferans me çêkirin ji bo yekbîna ziman. Heta niha ev cediyê xwe me dûxre nekirî, heta niha pir tişt hene li ser rewşenbîra tê xwestin, gerek em kar bikin ser ginde biskinin. Ê eskerî karê xwe eskerî bikin, ê xwendevan û din karê xwe din bikin. Gerek em hazirtî welatê Kurdistan re bikin. Wê kê bibê. Belê. Yani hetanî 2024 a 25 a Kurdistanekî ava bibê, musteqil bibê. Em dixwazin rêçbera me Sûrî jî înşallah tev hev dibe belkim Belê doktor. Ji vê xerabtir nebe. Û Amerîka çi wateyê tînî bîra te? Amerîka dimîne ne tê bîra min ez dibînim tê de hurriyet e, demokratiyet e, îhtîram heye, teqdîr heye, hîmayê ji te re heye, qanûn qanûn e, ji giya re, ji çik mezina re qanûn e, ji reîs re qanûn e, ji te re jî qanûn e. Zanî heva hezkirinek însanî didê me re, ino tu bi xwe de hesê tu însanek heye. Lê Amerîka hero qîmet nenadayî me, em ku didarin ciyê me bêliyê heye, qîmeta me heye, ne kêmtirî însan e. Hewa yek. Û zêdetir heye pir cara de ne kêmtir e. Lê em dixwazin dî çi Amerîka de jî em jî xwe îspat kin, em nehatine îtîmad kin ser Amerîka ew ayl bin ser miletê Amerîkî, ew mutetefîl bin li ser mujtemea Amerîkî, em dixwazin ji giya em kar bikin, xwe pêşxînin bi karê xwe, bi ilmê xwe, bi seqafetî xwe, bi kar îşî xwe, bi biznesê xwe em xwe pêşxînin û bikanibin destê xwe dirêj kin miletê xwe re jî wan jî bi xwe re bêxînin. Belê. û nizê Amerîka, nizê Amerîka, mujtema Amerîkî bil nebînin ino em ke Kurd mujtemekî dexînin ser gîndiya de Belê em îspat doktor. kin ji re ji gîndiya re îspat kin em Kurd Mujtemekî salih in, ji mujtemaata giya re mutefetih in û em ji van mutefetihtir in jî. Em li van seqa mutefetih in. Gotina navdarî çi wateyê dide te? Navdarî. Çi yanî? Navdarî, şehra. Cem min ne muhim şehra. Ez heyetî xwe de navsek wextê min bixwesta şehra rû bi rû min televîzyon hat û lîqaat û dera min ê bikirana. Şehra cem min ne muhim e, bi qeder eno kar muhim e. Ê min em ez dibînim ê dibînim gerek karî te ser te denkê ne eno dengkirin ez hana me û filan hana me. Te dî te fêdyo min xwest min got te got bike ser xwe û yazî ki der bike. Min lê hez nekir. Ez kî ez filan ez hana dikim. El şehra û medeh ku hez nakim. Lê ez dixwazim bi kar. Karek te kir rast karî te berî gotinê te werê kirin. Belê. Peyama zanyar. Yani emelî me re ispat kî. Belê doktor. Peyama zanyarê Kurdî navdar Refaî Hemo çi ye? Peyama te çi ye doktor? Ji miletê me re lê ji min re. Bi giştî. Ji miletê me re berî giya ez yanî silav û rêz ji miletê me giya re heye. Ez giya hez miletê me giya em ji hev hez kin, destê xwe destê hev kin. Gul gotinê hezaba û fulana û ser ana û girêdayîn me kesî va tine bin gila bila Girêdayî me gîb erdî me va Kurdistanî me va girêdayî bê ev yek û destî xwe destî hev kin dijmin li pêşî me pir mezin e em kanibin bi hevdira zanî harikin bi hev re ser avayî bikin wextê em destî xwe nekin destî hev kes me re tu kar nake. Ev yek û ê dudiyê em dixwazin Kurdistanek me înşallah ê ava bibe û ser destekî demokratî em kesek werin bêlikirin ji alemê de Gîda Kurd hedarî ne, Kurd heqê xwe ne dewlet bin, heqê xwe ne ke însanek pêşketî ne, museqef in, waî ne, re jî ber bin ji alemê re jî, ne ji xwe tenê re jî. Înşallah em ê pêgînin wê tiştê jî û ê niha em dibînin, niha em dibînin wekî dibin tebxê tê meşandin û karê tê kirin. Heta niha tiştî hena zelal biyê ji Kurdan re tine ye. Yanî mesalih duwelî ey lehza mumkîn e me vir de çekin wê de çekin sekî spî ku din tîkrar nebe înşallah înşallah tiştê niha werê kirin ضمني vê tebxê alemî de vê tebxê Sûrî de vê tebxê mentiqa gî tê meşandin û li Tirkiye û xêr wê tê meşandin înşallah tiştek me Kurda tê de hebe wê jî hebe înşallah. İnşallah. Gotinek we hebe ku em bernameya xwe bi dawî bikin? Gotina me ez berî ya ji hana pir xweş kêfim ji te re û saeta we xweş û em dixwazin pêşketin bê ji we re û îzaha we ye pêşkefê heva dengê me giya bê û yanê me pir xweş kêf bê li eno bi zimanê me ne berî giya. Zimanê me Kurdî ye em dixwazin bitewirê û îlamê we mekin bibê û bilexes di içê Amerîka de Hurut el Amerîka ti giştî alemekî gî heqîqeten li cem we ew li welatê me gerek e lê ê tevî gerek ji Ewropa pirtir ji alemê pirtir li Amerîka kar li vir gerek e. Xwe pê naskirin bidin ji şebî Amerîkî li qiyadet Amerîkî kar li vir were kirin bi kul basata êl derê din were tetbîq kirin li vir gerek e. Belê. Gelek spas doktor îro tu bû mêvan. Fermo doktor. Sağ û çi jî em kanibin hev re harikin em ji destê xwe û dilê xwe û çavê xwe diqedimînin ji we re û em pir xweşkêf dibin wextê dengê we bibîsin. Gelek spas doktor îro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Sax bê ji te re jî pir jî hena silav û rêz ji miletê me ke Kurd Tevdara ji miletê me Sûriyê, tevdara ji Kurd her çar parçeyê Kurdistanê gîra, hemî me Kurdê alemê gîra. Saeta we xweş, pêşketin bê înşallah, serkeftin bê û ji te re jî saeta te xweş û ji taximî hevalê dostê bi te re jî wê karkirinê bi te re jî û jî ziraetê we re jî bi tewfîq înşallah. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim zanyarê Kurd Doktor Rifai Hemo ji Amerîka me re bû. Spasiya mê hevalê xwe dikim Arîno Palo Avan Cuma. Ez bi we re bûm Selam Ezîz heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.